Dît îro heyetek ji Partiyên Çep ê Almanya hatibûn, hevserokê Partiya Çep, vekîlê Parlamenta Federal ya Alman û vekîlê Parlamenta Ewropa hatibûn. Demên piştî çarê mijdarê girtina hevserokên me û vekîlê me HDP'ê ku 12 kes hatin girtin, niha li girtîgehê de ne. Piştgirtinek ji hêla partiyên siyasî tevaya Ewropa ji wî HDP zêde bû. Li ser vê jî ji gelek dewletên cuda yê Ewropa, gelek heyetên cuda, gelek parlamenterên cuda hatin ji bo piştgirtina xwe bi HDP'ê re diyar bikin. Di demeke wisa girîng de hatina heyetê em pir pîroz dibînin. Moral û motîvasyoneke xweş e. Ne tenê ji bo HDP'ê, ji bo 6 milyon kesê ku dengê xwe dane HDP'ê Ev hatin gelekî girîng e. Di vir de mesaja Partiya Çep pir girîng e. Yek, xwedî derketin û piştgirtina li parlamenterên HDP'ê girtîne ê ku dixwastin biçin wan ziyaret bikin û derfetê ziyaretkirinê nehate dayîn. Ji alê din ve jî piştgirtina vekîlan ku bi kampanya piştgirtinê boneka re hatiye kirin ev jî pir girîng e. Ya din di dema referandûmê de ku em kampanya na me daye destpêkirin heyet jî hatiye li vê derê piştgirtina xwe bi me re diyar dike. Mesajeke girîng e. Ez di wê bawerê de me ku di hêla dîplomasiya cîhanê de ya Ewropa de HDP di mehên dawî de xebatê herî mezin meşand. Ji ziyareta wezîrên dewletên cuda, parlamenterên cuda ziyaretkirina HDP'ê de nîşan dide ku HDP pêşeroja Tirkiye ji bo dîplomasiyê jî girîngiya ku herî mezin nîşan dide. Ev jî xuya dike bi vê hatinê wê ne tenê Partiya Çep ji gelek temsîlên partiyên cuda jî bên û di vê referandûmê de jî piştgirtina xwe bidin wek çavdêrî jî wê heyetê xwe bişînin. Yanî ji bo me tenê yek xebatek heye ew jî xebata na ji ber ku dema tu destûra bingehîn çêbikî destûrekî bingehî anayasakê ji bo hemû gelê ku li vî welatê dijîn. Ne tenê ji bo însanekî ev anayasa tê gereke bê guhartin. Ev anayasa niha tenê ji bo yek mirovekî tê guhartin. Ji bo yek mirovekî dixwazin guhartina wê bikin. Ji bo sîstema otorîte ji destê her kesî bide tenê dikeve destê yek însanekî tê kirin. Mafê meclisê ji destê wê tê girtin. Zêdetir sîstema dîktatorî dixwaze bi xwe re ava bike. Li hemberî vê em tenê yek xebatek heye ew jî nayê. Em ê li ser vê xebata xwe bimeşînin. Hetanekî sîstemekî bi vî awayî tenê ji bo yek mirovekî anayasak bê nîqaşkirin nikare temsîl bike. Ji avakirina Komara Tirkiye tanekî îro siyaseta yek ziman, yek netew, yek al derketiye holê. Îro jî yek partî, yek siyasetek dixwazin berdewam bikin. Ev jî tenê dibe sedeme ku em bibêjin na, em li hemberî vê xebateke xurt bimeşînin. Ez di wê baweriyê de me ku gelên li Tirkiyê jî wê hemî vê kampanya na piştgirtin pê re bike û wê vê sîstemê qebûl neke. Em niha dibînin di nav MHP'ê de parçebûnê çêbûye. Di nav AKP'ê de derdikeve dengê derdikevin holê. Dengê na daha zêdetir derdikeve holê. Ez bawer dikim dema referandum çêbibe wê gelên ku li vî welatî dijîn bîngehê dema biçin wê hesab pirsandinekê ji hikûmetê pirs bikin. Ê ku biçe dengê xwe bi kar bîne wê ev zilm, qatiliyam, komkujiya ser hemî gelên ku li vî welatî tê meşandin wê hesabê bipirse û li ser wê bibêje na. Ji ber wê jî ez di wê bawerê de me ku ev kampanya wê bi serkeftî dewam bike. 2000 niha KCK operasyonê hebû, bi deh hezar însan hatin girtin. Piştî wê belediye başxanê kampanya sewa hate destpêkirin, belediye başxanê hatin girtin. Niha qayûm avêtin ser şaredariyan. Îro jî şaredariya Licê dest danîne şaredariya Licê. Yanî rojekî ku bi girtin yan bi binçavkirin em çavê xwe venakin. Heta nekê em ketine vê rewşê em bi şev nîvê şevê çavê xwe vedikin. Kîjan rojnamevan girtine? Îro kîjan televîzyon girtine? Kîjan xebatkar hatiye girtin? Kîjan belediya başxanê hatiye girtin? Kîjan vekîl hatiye girtin? Biryareke siyasî ye. Ev jî biryara siyasî ku ji hêla dewletê ve tê meşandin. Ew dixwazin gelê Kurd bidin terbiyekirin. Lê em jî vê terbiye ku gorî ew daxwaz dikin em ê qebûl nekin û li hemberî wê em ê têkoşîna xwe mestir bikin.